Silav ji we re guhdar û bînerê Radwa Dengê Çira Şingal. Îro jî li bajarê Şingalê, navenda bajarê Şingalê, xelkê Şingalê careka dijî ji ber van êrîşên ser xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê rabûne ser piya wê meşekê darxin bi navê xelkê Şingalê wê peyama xwe, piştevaniya xwe ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê dine xweya kirin. Bi me re bin em ê vê çalakiyê şopînin û him nêrînên wan girin di derbarî van êrîşên ser Rojavayê Kurdistanê kerem kin bi me re bin. Berxwedana Rojava! Bêjî berxwedana Rojava! Bêjî berxwedana Rojava! Bêjî berxwedana Rojava! Bêjî berxwedana Rojava! Belê bînerê hêjam niha jî nêrîna hevserokê Meclisa Xwesera Şingalê bigirin Naîf Şemo. Merhaba çawa? Merhaba sed çava sed ser ehla wesalen. Belê. Win wek rêveberiya xweser çawa piştgiriya xelkê me Rojavayê Kurdistanê dikin û girîngiya Rojavayê Kurdistanê Şingal re çi qas e? Belê. Navê Xwedê mezin dilovan. Em we spas dikin we derfet da me. Îro weke hûn dibînîn em em jî wek beşek ji xelkê Şingalê. Em li vê derê sekneke, kombûneke, civîn li hev civiyane li navenda Şingalê de. Em wek xelkê Şingalê em sekin ji ber piştevaniya piştgirî piştevaniya xelkê me Rojava ye. Xelkê me Rojava rastî 2014 dema ferman bi ser çayê Şingalê de hatî canê xwe kirine fîda. Derê xwe dilê xwe ji me re vekirin. Em jî wek xelkê Şingalê em dengê xwe digehîne hemû gelê xwe. Heka em madî, menewî em bi xelkê xwe Rojava ve çin. Em nabêjin em qenciya wan bi temametî biofînin, em tiştekî ji qenciya wan bîne cî. Em berxwedana xelkê Şinga, xelkê Rojava, sekna wan, sebir, sebra xelkê Kobanê em dibînin, em berxwedaniyeke pîroz dibînin û em dibêjin em wek xelkê Şingalê bi dil û can, bi ruh, bi dil, bi can em piştevan in û Şingal Rojavaya, Şingal Kobana wela em karin bêjin heke derfet heba yan jî sînorê vekirî ba belkî bi hezara xelkê Şingalê xelkê me Rojava xelkê Şingalê nav xwe de bidîta. Belkî wek tevgera ciwanê Şingalê çi keç çi kur Li rojê destpêka rojê qewimî de xwe li sînor dan û li hawara xelkê xwe Rojava heke biçin lê mixabin artêşa Iraqê derfet nedayê. Em dîsa dibêjin em piştevanên gelê xwe Rojava ne bi dil û can. Belê, belê saet xweş. Ser çava, ser ser. Berxwedana Qesedê! Bijî berxwedana Qesedê! Bijî berxwedana YPG'ê! Bijî berxwedana Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Belê bînerêjam nêrîne kesekî dî bigirin merheba çawanî. Serê ser çavê. Hûn wek xelkê Şingalê îro hatîne li vê derê kom bûne ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê. Çima serketina Rojavayê ê Kurdistanê ji Şingalê re muhîm e? Zaniye bi rastî serkeftina a xelkê Rojavayê ji xelkê Şingalê re gelekê serkeftineke mezin e ji ber 2014 bi rastî xelkê me Şingalê ve hatin. Din bê firq û cidayî xelkê me Şingalê hemû ji qetil'amê xelas kirin û birin cîh danê tê heta cilê zarokê xwe danê tê dayik û bavê xwe danê tê xwe kêf kirin û dane xelkê me Şingalê û pîr û kal û ewên me jî ewê taliyê ve mayîn bi rastî xelkê me Rojava şervanê azadiyê bila xelkê me Rojava pîr û kalên me milê xwe kirin û gihandina Rojava gihandina cêr xêrê. Belê. Belkî geleka ji ew dîmin dîtin hekem bêjin çawa şervana ji bînaya de tavîjin yê digot şehîd bûyîn keziyên wan jê dikin. Yanî sûcên dijî mirovatiyê dikin. Ji ber vê yekê civaka Êzidî jî her tim zidê ê zilm û zordariyê derketiye. Îro divê çawa dijî van êrîşa derkevin? Dizanî bi rastî heke nuha ama em ama miletê Êzidî em aştîxwar in. Rica wextê nuha tiştek heke ji aştîxwaziyê derket divê em jî hemberî wan bisekinin em dengê ê wan çilo çilo wextê ji bînaya de têxistin çilo wextê keziyê keçika ê keçê xelkê me Rojava jî kirin û li Facebookan belat kirin ku ev jî ev jî êd kafirayne. Me vê ev jî dengê xwe bigihîne a alimekê û dinyayekê çilo zanibin tehde û neheqî xelkê me. Belê. Belê saet xweş. Bijî berxwedana Qesedê! Berxwedana Qesedê! Îro hûn wek ciwanên Êzîdxanê divê çawa xwedî li Rojavayê Kurdistanê derkevin? Rastî vê hemî hêz û qeweta xwe em xwedî derkevin yanî tiştêke ji destê me wê em texsîr nekin ji ber ke Rojavayê Kurdistanê meselen miletê me li aliyê Sûrî yanî bin nexweşiyekê de ye li bin dilmekê de ye rastî ew îro tiştek bi wan bê sibe wê me jî ye sibe dora me ye. Û niha jî êşa wan êşa me ye. Lazim em vê kê bine ber çav. Em tiştekî bikin yanî tiştekî ka çin aliyê siyasî, hizbî, wek gotî miletî em wisa rabine ser xwe yek û yek. Belê, belê. Saet xweş spas. Saet. Şehîd Rêberê têkoşîna me ne. Niha jî di ser navê Yekitî Niştîmanî Kurdistan la Mamosta Hecî Kerem ke. Li pêşê em serê xwe dicimînin ji hemû şehîdên Êzîdxanê re. Bi rastî îro rojeka giring e heke ev xelkê Şingalê hatiya li vê derê hadir bûye û piştevaniya xelkê me yê Rojava dike û xelkê Rojava bi rastî gelek û gelek li ber me de teibîn wekû xelkê Şingalê de û sinûr şkênandin û hatin dîfaa li 2014 hatin ruhê xwe û malê xwe Giyanî xelkê xelkê Şingalê kirin. Vêca em wekû xelkê Şingalê me divê em tiştekî besîtî besît biqedimînin ji wan re em wekû xelkê Şingalê em dîsa we dikine dubare û sê bare û çar bare hem xelkê Şingalê em hatîne em bêjne xelkê Rojava em bi we reyne bi malê xwe bi halê xwe bi ruhê xwe em piştevaniya we xelk û xelkê ê Rojava dikin. Dîsa dubare em ê derfetê dine xelkekî me yê dîtirê jî heke wan peyv heye bipeyivin û hûn dîsa bi xêr hatin û destxweşiyeke germ em li we dikin heke hûn xelk li vê derê xelkê Şingalê hûn hadir bûyne. Niha jî di ser navê Tevgera Azadiya Jinê de Sîvla Rîham Hesen Kerem ke. Evro em li vê derê em hadir bûne wek miletê Êzidî ên Şingalê ji ber piştgiriya xwe ji miletê Rojava re saha Şingalê. Em ji wan re em ragihînin û em bêjin em bi dil û canê xwe bi miletê xwe yê Rojava re ne. Weke tê zanîn êrîşeke bêexlaq a mezin li ser Rojavayê Kurdistanê hate meşandin. Ê ke vê cerîma li Rojava dîtî û ji nêzîk ve hîs kirî dîsa jî miletê me yê Êzidî ye. Ji ber heke dîsa her ew însan bûn, her ew hêz bûn, her ew hişmendî, her ew armanc bûn ên heke 2014 berê xwe dayne Şingal û ferman serê civaka me ya Êzdî de anîn. Her dîsa ew ne di Rojavayê Kurdistanê berdewam dikin wê hişmendiya xwe. Tiştê serê qîçê me Êzdî de anîn, li wê derê serê qîçê Kurdan jî de anîn. Miletê Rojava jî de anîn. Ew bi zanebûn Rojava û Şingalê dikene hedef, ji ber li van her du ciha îradeke azad hene. Her du ciha jî milet radibe ser xwe û telba heqê xwe dike. Êrîşa heke hatiye kirin jî ser Rojava wek miletê Êzidî em vê yekê em baş zanin heke ne hêza Colanî bi tenê bû. Ê ke li pişt wan de jî hêzên navnetewî bûn. Hêzên navnetewî bûn her ew nêd heke piştgirî dane wan ji ber ev cara em bêne çêkirin di wê derê de. Ji ber wê yekê jî em bi dengekî bilind em dibêjin rexmî qurbaniya, rexmî êşa, rexmî hemû birîna jî çi hêzî nikarîbû heke berxwedaniya gelê Rojava bide sekinandin. Her dîsa miletê Rojava her dîsa bi miletê xwe bi ser ket. Her dîsa bi şerê gelê şoreşgerî bi ser ket. Ji ber wê yekê jî em ê dibêjin heke çi hêz, heke çi dewlet jî bibine yek dijî vê hêza heke hatiye avakirin çi Şingalê çi Rojava jî wê çi carî jî nikaribin van berxwedana bidine rawestandin, tekoşîna me bidine rawestandin. Em dibêjin em ê her yek bin didî van plana, didî dijminê qirker ji ber em van plana em bi hev re em karibin van bişkênin. Careka dîtir em li vê derê em soza xwe em not kin, em pişt miletê xwe Rojava ne, em careka dîtir soza xwe ji hemû şehîda re em not kin û pê xeta wan soza me em pê xeta wan her daîm em bimeşin, xewn û xeyalê wan em karibin em pêk bînin û ji bo edaletê û azadî û rûmeta mirovahiyê em herdîm li ser piya bin û herdîm em biparêzin. Em dibêjin bijî berxwedana Rojava, bijî bijî berxwedana Rojava, şehîd namirin, jin jiyan azadî. Berxwedana Rojava, bijî berxwedana Rojava. Belê bînerê hêja çalakiya xelkê Şingalê ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê bi vî awayî bi dawî bû. Em gihiştin dawiya dosya xwe heta dosyeka dî bimîne xweşiya de bi xatirê we.